Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Ednan Mustafa, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Careke din silav û rêz Birêz Ednan. Destpêkê de nirxandina te ji lidarxistina Kongreyê Çardehan ya Partiya Demokrata Kurdistan çi ye? Rêz û silav ji we re û ji hemî temaşevanên Arkê û guhdarên Radyoya Rêbaz. Bi rastî ev dem yanî ev demê tê de kondir hat kongir hatî lidarxistin. Yanî kanîn tê de kongreyê xwe bi rê ve bibin. Eva yekem necahet e, necahetek haniye kanîn di va demê rewşê Iraqê tê de, rewşê yanî iqlîmê Kurdistan tê de di ev rewş de ev ê salek întîxab çêbîne nikanîn tevî ni teze heta hikûmetek bi cê Serok Berzanî dîsa kanîn ava bikirana, kanîn reîsê dewletê danîna, kanîn wezaret werê teşkîl kirin. Eva di ev dem de eva yekem necahek pir û pir mezin e Partî Demokratî Kurdistanî hanî bi ser xist. Ya duyem Çavê her çar parçe Kurdistanê bi rastî û Partiyê Kurdistanê li ev û girê partiye ji ber ew partî xwediyê meşrûeyê netewî kurdî ye li her çar parçe Kurdistanê ne bes li Kurdistana Iraqê em bên li beşê Kurdistanê Iraqê û pîrozbahiyê dikim li Serok Mesûd Berzanî her wiha li Kek Nêçirvan, Birêz Mesrûr Berzanî hemî cihê xwe girtin û her karmendê partî û ew yanî ev divê bibê wek nimûneyekê ji partiyê me li perçeyê din Kurdistanê jî ew jî karibin xwe kongreyê xwe bi rê ve bibin qeraratin ew biryarin yanî giring karibin bistînin kanin bin Texyîrekê di nav xwe de çêbikin, guhartinekê çêbikin, xwe pîreka zêde bikin wek Partî Demokratî Kurdistan kiriye, karibin meşrûeyê xwe zelal li pêş miletê xwe bikin, bernamecê xwe zelal dînin pêşiyê miletê xwe. Yanî bi rastî partî di vê demê de, demê ev kongir kiriye, kanîbî necahetek baniya, necahetek ciyê kêfxweş û serbilindiya hemî miletê Kurd e li her çar partiya Kurdistanê û bibê Wek nimûneyek ji partiyên me yê li dervayî li perçên din yê Kurdistanê kanibin karê xwe wek wana bi rê ve bibin. Nimûneyeke zor baş bû, zor pêk bû û kanîbîn yanî Serok Berzanî tedî wextê xelas kirin ev ev kesên kar kirine, ev kesên xebat kirine bi bi xelata herî biha, herî giring bi xelata Bavê Nemir Serok Mila Mistefa Berzanî ewana xilat kirin, ked û cefayê wan li bûşiyê neçû, zanîn yanî xudanekî wan heye û li wan li xwedî derdikeve, tehm û cefayê wan li bûşiyê neçû. Eva jî rîsalak din e ji partiyên me yê her çar parçeya Kurdistanê dibê qedr û qîmetikê bidin ev ev kesên umrê xwe feth kirine di di karê siyasetê de yan di karê partî de li xizmeta Kurdistanê. Yanî eva derfetek e ki ev partiyên me din jî kanibin pêdakê ji wan bigirin çawa kongrê xwe bi rê ve bibin bi dilekî xweş tedî partiyên me li her çar parçeyê Kurdistanê yanî car bi car Ema dema digînê kongir yekî kursîk bi dest neket ya pêş ve neçû, neçû pêş te dê ema êşîqaqek xwe çêdike, perçebûnekê çêdike, perçebûnekê çêdike û dixwaze tu kursîkî xwe çêbike û hizbik xwe teze dirust dike. Ji ber wê halê te dî halê me îro em wek Kurdê Rojava te dî hizbê me bûye 100 hizb. Ema yek kursîk bi dest neke, kursîk din Derê ji xwe re ava dike û hizbik xwe teze dirust dike. Ez dibêm divê em jî li partî binirin, em jî guhartinê qebîl bikin, em kanibin yanî nî ne hemî kursî ye a muhim tu kanibe wê rêbaza xwe bi rê ve bibe çil qiyadê biye çil qaîdê biye wextê merov li ser hev bê, merov yek deng bê, merov kanê kara bide pêşê xwe û kara bi rê ve bibe. Ema perçebûn her zirar e, zirara miletê Kurd e, zirara herekê Kurdî ye, zirara tewrî mezin yê me wek Kurdê Rojava tedî yanî me'lesef ev perçebûnê zêde ne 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 hewce dikin yanî heta gihîşt dereca ke tedî bîr û baweriya milet îcar bi ehzaba netê dibin ya bi aj. Em navê ehzaba, navê partiya nizan bîne çend partî, bîne sed partî, bîne çiqas partî. Al şîna wê tedî dest bi munezematê mujtema medenî kirin. Mujtema medenî ew jî zor xweş e, zor giring e wextêk mero kanibê nas bike ehdafê mujtema medenî çi ne, karê wan çi ye, tedî munezemokê bî yek û du û deh û 20 wan jî weke in wek partiya tim her zêdebînê ededa û her dera. Em kanibin ji xwe re Partî Demokratî Kurdistan îro mumkîn e pirek bi ser kevin, mumkîn e pirek dakevin, narê ema hizb teze durist nake, karê xwe berdewam dike partiya xwe de, xizmetî nehcê xwe dike, xizmetî rêbaza Berzaniyê nemir dike, ji ber tu zanê ev berz ev rêbaz ev rêbaza te netewî ye, ev xelasa gelê Kurd e. Yanî em ji xwe re faydakê ji kongreyê wan bigirin, faydakê ji kar û xebata wan bikin. Kar û xebatek wan dûr û dirêj heye, çi di warê siyasî de bûye, çi di warê pêşmergetî û şer de bûye, xwedî tecrûbe û xwedî xibret in, çi di warê dan û standinê nêv dewletî de bûye ve em jî yanî bibînin wek nimûnek ji xwe re em jî kanibin wek wan gavik xwe bavêjin. Pîroz dikim Partiya Demokratîk Kurdistan di ev dem de ev serkeftin anî û kanî kongreyê xwe bi rê ve bibira û kanibê xizmetê gelê Kurd bike, kanibê li Bexdadê çi mişkilê nêvberê îqlîm û Bexdadê de hene wek madê 140, qanûnê neft û gazê kanibin bi rê ve bibin li mesleheta gelê Kurd bi netîcê mesleheta îqlîm û îstîqrara îqlîm û serkeftina îqlîm serkeftina me hemî ya ye, serkeftina me hemî gelê Kurd e. Birêz Ednan Mistefa li ser asta Rojavayê Kurdistanê bandora Partiya Demokrata Kurdistanê li ser Rojavayê Kurdistanê çawa bû? Her wiha Partiya Demokrata Kurdistanê bi çi rengî xizmeta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kir? Dubare rêz û silav, bi rastî Partî Demokrata Kurdistan ji ber em dibînin ewa xwedî meşrû'ê netewî ye, xwest û dixwaze piştgiriya gelê Rojavayê Kurdistanê bike eger li ser hev bin, eger yekdeng bin. Biborî. Yanî ev dibêjin, yanî wek partî dibêje, dibêje her parçakî Kurdistanê xisûsiyaka wan heye. Ji ber karibin ewana karê xwe bi rê ve bibin, divê di xisûsiya xwe bifikirin, di karê xwe bifikirin. Ev dem wextê ewana çi dixwazin, li Rojava çi ji me tê xwestin, em ê piştgiriya wan bikin eger ewana xwe li ser hev bin. Eger ewana xwe ne li ser hev bin, wê hemî zirarê bikin û tedî Serok Barzanî bi xwe Hewlêra yek, Hewlêra du, Duhok hemî kanîn bi rê ve bibirina lê me'lesef etrafên Kurdî hebî ne multezîm bî bi wa tiştî. A ji ber wê tevî her du terefa wek Serok Mesûd gotî her du terefa zirar didî yanî ji ber ti nikanîn karê xwe bi rê ve bibirina ji ber ne yekdeng bî. Yanî ev xisûsiyeta Rojava Partî Demokratî Kurdistan dibêje em hazir in em piştgiriya we bikin xwestekê we çi ne xeberê bidin me em ê piştgiriyê we bikin em ê kanibin alîkar bin bi we re û heta bi ana jî alîkar in tedî ev qas penaberên me li vê derê îstîqbal kirine cihê rêz û silavê, cihê hurmetê ji îqlîm re ke ev qas penaberên me li vê derê îstîqbal kirine yê Rojava û her wiha destê xwe didê wana çi ji wan were, çi ji Partî Demokratî Kurdistan yê ev perçeyê Iraq were dixwazin destê xwe bidin Kurdê Rojava û alîkar bin bi wan re û ew jî yanî ev partiyê me Sûriyê jî ew jî karibin xwe bidin ser hev, karibin wek Partî Demokratîk Kurdistan bibin nimûne, ew jî karibin werin ser hev de, karibin ser hev bin, karibin yanî ne pirbîna partiya serkeftin e. Na wextê yekdengî hebe, yekdest hebe ewa serkeftina Rojava ye. Lê bi rastî partî her dixwaze û her destê xwe dirêj kirî Karibe wana ev diyaloga kurdî kurdî serkeve ji ber ev jî karibin piştgiriya wan bikin. Yanî wexta xelkê Rojava pa nikanibe xizmeta xwe bike bo Iqlîm Kurdistanê ji wan re çi biqedmînê wê çi bike? Tiştê sentê were der diqedmînê û naqesirînê û û li pişt wan e, piştgiriya wan e û xêrxwazê wan. Lê dibe Kurdê Rojava pa jî di waqeya xwe bifikirin, kanibin. Wek bi merceiya xwe siyasî çê bikin, karekî xwe bikin, ev xwesteka me gelê Kurdê Rojava ye, em ev tişt dixwazin. Heta ev Kurdistan jî Îqlîm Kurdistan yan Serok Mesûd Berzanî karibe piştgiriya wan bike, meşrûeyê Kurdê Rojava ev e, divê em alîkar bin. Adnan, em zanin ku berê ENKS û PDKS di lidarxistina kongreye. Gelo pêwîst e çawa sûdê ji lidarxistina kongreyê çardehan yê partî wergirin? Gerek kontrol ew konferansê xwe bi rê ve bibin, ew mu'temerê xwe bi rê ve bibin, ev kongreyê xwe çi partî biye, çi ENKS biye, kanibin Ew jî sûdê ji Partî Demokratîk Kurdistan bigirin tedî ev zerfê vanayî çetin tê de tê de kongreyê xwe kirin û serkeftî anîn. Divê em jî tim nebênin rewş ne munasib e, divê rewşê ENKS'ê çê bike, PDKS'ê çê bike ji xwe re û kanibê kongreyê xwe li dar xe, kanibê bi biryarin sereke derkeve, kanibê teğyirat na di nav xwe de çê bike, kanibê temsîla menatiqa kurdî gî bike, kanibê kêmxweşiyê di xwe hene Teqsîratê xwe hene bi cî bikin, karibin ev rûçikê kevin bîne, karibin guhartinekê di nav xwe de çê bikin. Wek partî guhartin di nav xwe de çê kirî. Dibê ew jî karibin ev guhartinê di nav xwe de çê bikin, bîdûnî ema yek der neket neket meclis rîaset meclis wetenî bê wela min dest kar berda ya êdin hana kir. Dibê ev meslehetê şexsî ji dûr ji xwe dûr bavêjin, divê ez ezê ji wan bi dûr keve, yê kanibê kar û xebat bike, bi rastî wana bidin pêş, piştgiriya wan bikin, kanibin temsîlek heqîqî çê bikin ku girê ENKS'ê jî û PDKS'ê jî kanibin temsîla Kobanê bi rastî tê de hebe, temsîla Efrînê bi rastî tê de hebe, temsîla Cezîrê bi rastî tê de hebe, yanî gor nisba wana ye ka çi biryarê distîne çi dikin. Zanibin temsîla hemî miletê Kurd li Sûriyê bikin, teşkîlê wana giştik tê de hebin ji gudero yanî çi ji Efrîn bîye, çi ji Kobanî bîye, çi ji Cezîr bîye. Yanî ev divê ev sûd jê were ber. Pede kesê jî vê tiştê bide ber çavê xwe û ene kesê jî vê tiştî bide ber çavê xwe texyîreke di nav xwe de çêbikin, guhertineke di nav xwe de çêbikin heta kanibin meşrûeyê xwe, biryarê xwe zelal bidin naskirin ji miletê xwe re, ji derdorê xwe re, ji alemê re bidin naskirin xwesteka me çi ye, em çi dixwazin û bi karê xwe bi rastî re bin. Ne li kursiya bifikirin û ka kî bi ser ket û kî bi ser neket. Partiya Demokrata Kurdistanê çawa berevanî di dîroka xwe de di ber doza kurdî de kiriye? Çawa çawa? Careke din pirsa xwe dubare bikim birêz Adnan, Partiya Demokrata Kurdistanê çawa berevanî di ber doza kurdî de di dîroka xwe de kiriye? Bi rastî ji kevin de heta ana xwedî meşrûeyê netewî ya kurdî ew in ku li ser wê rêbaza Barzaniyê nemirin, ti carî tenazul nekirin ji heqê xwe. Yanî bi miletê xwe re sax bûn. Saxbûyînek wana ji milet ve hat xuyakirin ino ev rêbaz ev xizmetê gelê Kurd dike. Ev rêbaz eva yê xewna gelê Kurd pêk bîne, dewleta gelê Kurd pêk bîne, mafê gelê Kurd pêk bîne. Tedî weqasa Bexdad, çûn û hatin, weqasa nakokî serê Îqlîm Kurdistan kirin her tenazul nekirin ji heqê xwe. Yanî îxanete ti cara miletê xwe re nekirin. Ti cara xwe nefirotin. Tedî me dî xêrî wana xwe firotin bi pera, îxanet kirin, derkirin. Ev rêbaz ma wek nimûnek, wek mûmik bêketî ji miletê Kurd re. Tedî her çar parçe Kurdistanê berê xwe didin Kurdistanê û dibînin ya sax, ya sax dişuxilê bi miletê xwe re, bi miletê gelê Kurd re. Ev rêbaz e û ev partî ye. A ji ber wê tedî milet gîl dûr xwe tûp kirin û gîl dûrê tûp bû. Ne partî ji xwe berê bû partî. Partî ked dî, partî reht bûn dî, partî zehmeti pir dî, zor û êş dî û dîsa tenazul nekir ji mafê gelê Kurd. Mafê gelê Kurd ke tim pê mutalebe kir, tim di ber de dîfa kir. Kanî kanî saha Kurdî gî ser xwe bûbûn. Yanî ev li vê dawiyê te dî pir şerê partî dikin. Ne şerê partî jî dikin bilehra. Yanî em kanin bibêjin. Ev evê ne ne li doza ew ne li rêbaza Berzanî şera mala şerê mala Berzanî bi zat dikin ne şerê partiyê bi cara. Şerê malê Berzanî dikin ji ber malê Berzanî wana bîne xwediyê vê dozê. Berzanî îro xisûsiyetek Berzanî heye Berzanî ne ê malê Berzanî. Berzanî belê ê mala Berzanî ye bes Berzanî bavê neteweyê gelî Kurd hemî ye. Bavê ruhî ê Kurda gî ye. Giş dikaribin peydakê ji wî bigirin. Yanî Berzanî îro ê min e jî, ê te ye jî, ê her kesekî xwe dibîne sax ne bi derûra yanî partî wek bi xwe jî dibêje bi xwe Berzaniyet quteypa nake, medresak e, medresak di siyasetê de ye, tu jê fêr bibê, tu kanibê tu çawa tenazulî heqê xwe nekê. Ev xisûsiyeta malê Berzanî ye, ev Berzanî ye. Berzaniyet e. Berzaniyet ne bi şûra hat meydanê. Medresê Berzanî ne ne bi gotinên vala hat meydanê. Berzaniyet bi ked, bi kuştin, bi cefa, bi rehtbûn hat meydanê û bû wek nimûneyek ji gelê Kurdistanê her çar parçaran. Yanî îxlasa wî, saxbîna wî bi miletê xwe re divê em jî Kanibin bi rastî li vê dozê bi derkevin, em xwediyê vê dozê derkevin, em xwediyê vê rêbazê derkevin, em jî pêdakê ji tecrûba wan bigirin, em jî tedhiye kin, em jî êş û zulmê tehmil kin, lê em xeta xwe netewî ber nedin. Em nerin ji ber tengî kat pîşa me, em bên wellah em bi ser neketin, em feşilîn. Feşel ew dem ji me de ye, me xwe xizmet xwe nekirî. Em vê sûdê dixwazin em ji Berzaniyetê bigirin, ji medresa Berzanî bigirin. Her iqlîmik ew her parçakî Kurdistanê xisûsiyeta wê heye, Berzanî dibê di xisûsiyeta xwe de bişixul, di karê xwe de bişixul. Tiştin hene li vê derê çêdibin, karin bikin, li Rojava tu nikanê bikê. Ne bi derûre tu bibî ilê ez jî weh xwe dikim. Bes sax bi bi miletê xwe re. Ya esasî ma Berzaniyet bi xwe çi ye? Xiyanetê li miletê xwe meke, miletê xwe mefiroş, tenazulata meke ji miletê xwe re, te nikanî kar bikira, her ji mala xwe tu mişkile tune, lê îxanetê bi miletê xwe re meke, sax bi miletê xwe re meke. Yanî berziyaniyet ev di gotin. Saxbîna te ji miletê te re, xebat û cefayê te ji miletê te re, bidûn muqabil, yanî wextê yek kar dike îro dibê ez berzanî me, ew ez kar dikim, ez partî me, Partî bi sebr e, partî bi nefesê dirêj e, partî ne, ne bi lez û bez e, lê xwedî qerar e, xwedî biryar e. Divê em bibin xwedî qerar, em li Rojava em jî bibin xwedî biryar. Eger biryarê me tune be, eger em bi xwe tune bin, partiyê çi xizmetî ji me re bike. Divê em va tiştî, va sûdê ji partî werbigirin. Em Barzanî ne, em îxanetê li miletê xwe nekin. Em Barzanî ne, em bi rast bişixulin, ne bi sûr û bi gotin. Hev yanî tiştê me roj ji kongreyê partî fêm dike, tiştê me roj ji Barzaniyetê fehm dike. Ji bi rastî em ji heq vê rêbazê derkevin û kanibin xizmetê gelê xwe bikin. Zêdebûna rêjeya jinan di serkirdayetiya PDK'ê çawa tê nirxandin? Ew ya rast e. Ji ber tîrek ewa medresa silefi ji dariye xwe. Ewa medresa silefi terbiya dike. Ewa mêra dike. Tabi corik ereba heye dibê her mêrekî dîke jinik dîke ji piştê bû. Wexta jin bi xwe jî nêvê mileta ye. Yanî nîvê mileta jin e nîvê mileta piya. Wexta te nîvê mileta kuşt û te kir ebîdê metbexa û tîvê û siyasetê bi dûr xist te miletê xwe kuşt. Divê tu wan jî bilivî. Divê hew jî bibin xwedî birî. Divê hew jî karibin biryara xwe bistînin di nav miletê xwe de. Divê ew jî pêşkeftinê zor mezin çêdike. Ev rêcek cihê pîrozbahiyê ye. Divê partiyên me jî wisa bikin. Partiya me jî divê di her partiyakê de cihê pîrekê hebe, koda wan hebe, heqê wan hebe, ji ber ew jî karibin karê xwe bikin. Ew jî ew jî nêvî mileta ne. Ev nêvî mileta teştele lê xist tê çawa miletê xwe pêş xwe bidê. Ev yanî pir tiştekî faydelî ye, wextê ew pêdê xwe pir e, pir girîng e û divê bibe wek. Nimûnek ji partiyê me re jî. Em jî karibin rêjeya sîret xwe zêde bikin di nav partiyê xwe de. Ji ber ew jî kanibê karê xwe bike, kanibê xebata xwe bike, kanibê nas ke heqê miletê Kurd çi ye, nas ke heqê wê çi ye, nas ke ev siyaset çi ye. Wexta pîrek di nav siyasetê de tune be zarî jî terbiya nabin bi siyasetê û pêş nakevin û nikanê xwedî li mala xwe derkeve, xwedî li cariyê xwe derkeve. Divê eva bibe yanî bi rastî ciyê şanaziyê ye ev nisbe zêde kirin di nav xwe de xwezî vê zêdetir bo jî. Yanî bi rastî 15% xwedî 20% bo jî wî merayê kêfxweş bo. Lê gor her mujtemekî gor zirûfê tê re derbas dibe, gor karê tê re derbas dibe. Ez divê gavek pir pîroz e û pir li pêş e û înşallah ser serkeftin ji ev kesê derkevin îro bibin nûnerê miletê xwe bibin komîta navendî heta gerek yanî mekê belkî bigota jî çira yek de de di ê pîlotbüroya partî de jî tune bî pîrekek di wa 11 kesna pîrekek di du jî tune bî divê nisba wan di nav wan de jî heba ne bes di lijnê navendî.